Baskê Komeleya Mafên Mirovan îhadê a Dêrsimê têkildarî mayînên çandî amarên nû belav kir. Li gor amarên îhadê li 3374 deverên bajarên Bakurê Kurdistanê milyon û 101.382 mayînên çandî hene. Ji van bajaran li Dêrsimê jî 10.500 mayîn hatine çandin. Daha çok Doğu ve Güneydoğu yani Kürdistan denilen Dersim ji di nav de mayîn bi piranî li Kurdistanê hatine çandin. 1.101.389 mayînên çandî hene. Li Herêmê li 214 milyon û 732.307 metr çargûşe erdî mayîn hatine çandin. Hebûna mayînan bi tena serê xwe jî tê wateya binpêkirina mafên mirovan. Diviya bû Tirkiye di çarçoveya rêkeftina Ottawayê de heta sala 2014 hemû mayînên xwe paqij bike. Lê nekir. Her wiha heta sala 2022 pûçkirin û paqijkirina mayînan paş avêt. Li Dêrsimê mayîn bi piranî li derdora baregehên leşkerî yên tije û valakirî hatine çandin. Mayîn herî zêde döndurê 30 salên dawîn de di dema şerê PKK û dewleta Tirkiyeyê bi hincetên ewlêkariya hatine çandin. Heta niha bi hezaran welatî li Bakurê Kurdistanê bûne qurbaniyên mayînan. Herî dawî roja 12 pûşberê li navenda Dêrsimê li taxa Gaziyê li devera Kurê Spî welatiyek ji ber mayîna çandî giran birîndar bû. Tevî pêvajoya şerî hebûna mayînan bi giştî aboriya Bakur bi taybetî ji aboriya Dêrsimê têk dibe. Bölgede en çok çalışma otuna etkilenen. Li Herêmê bajarê ku herî zêde ziyandîtiya Dêrsimê, erdnigariya Dêrsimê ji bo xwedîkirina ajalan cotkarî û geştyariyê pir guncav e. Lê ji bo vê hêza derkeve meydanê pêwîstî bi aştiyekî mayînde heye. Ji bo paqijkirina mayînan jî divê destpêkê aştiyekî mayînde pêk be. Ah û erda berhemdar li şûna ku berhem bide mirî û kuştiyan li pey xwe dihêle. Lewma welatî ji dewleta Tirkiye jî ji PKK jî daxwaz dikin ku êdî kêşe û giriftan li ser maseya aştiyê çareser bikin. Serkan İnce, Ruda û Dêrsim.